Başka bir dünya, başka bir ülke, özgürlüğün, eşitliğin hakim olduğu bir yaşam biçimi öneriyor. Çawa 47 sal berê Newroz û agirê vejînê li Liceyê hat pêxistin û hêdî hêdî, gav bi gav, pêl bi pêl tevayî seransera Kurdistanê de belav bû, îro jî agirê Newrozê ew ê li Lice pêxistin, ew ê seransera welat ew ê Newroz bi agirê Newrozê bê xemilandin. Lice ji bona me destpêk e, Lice ji bona me vejîn e, Lice ji bona me Newroz e û destpêka Newrozê li Kurdistanê pîroz be, hezar carî pîroz be. Em ê agirê Newrozê ji bona Rêzdar Öcalan pêxin, ji bona Rojava pêxin, ji bona Rojhilat pêxin, ji bona Başûr û tevayiyê Kurdistanê pêxin, ji bona girtiyên azadiyê em ê agirê Newroza xwe pêxin. Ez we hemiyan bi rêzdarî silav dikim û dîsa dibêjim hûn hemî xêr hatine, ser serê min, ser çavê min hatine. Birêz Öcalan riya aşitiyekî bi rûmet pêşiya me vekir. Bang li jinan kir, bang li ciwanan kir, bang li hemû aşitîxwazan kir. Em dizanin hevalno, aşitî herî zêde daxwaza jina ye. Aşitî herî zêde xeyala dayika ye. Aşitî herî zêde xewna zaroka ye. Ji bo vê divê ji em her derê zêdetir, ji her demê zêdetir li pay banga Birêz Öcalan bisekinin û heta azadî û aşitî vê welatê de ava bikin. Demê riyekî li pêşiya me heye. Ew jî xebat, xebat û xebat e. Hevalê Ferhat Kurtay, Ferhat Kurtay wexta çûrûskekî bi bedena xwe bêxist, ew çîrûsk îro hemû cîhan belav bûye. Ew çîrûsk îro hemû cîhan zanekî gelê Kurd heye û mafê wê lê ser erdnigariya xwe jiyanê wê heye. Ji bona wê em û rêhevalê Ferhat Kurtayan ra hezar cara dibêjin mala we ava, mala we ava. Bir toplumda eğer kadın özgür değilse toplumsal özgürlük mümkün değildir dedik. Onun için Sayın Öcalan tarihi çağrısında şunu belirtti. Kadın sorunu Kürt sorunundan daha derin bir sorundur dedi. O yüzden biz kadınlar kadın özgürlük çizgimizde, mücadelemizde bu çağrının etrafında kenetlendik ve 8 Mart alanlarından 21 Mart alanlarına tekrar sesleniyoruz buradan. Uzun 50 yıllık bir savaş sürecinden sonra yeni bir çağrıyla mücadelemizin yeniden evrildiği, yeniden ele alındığı bir sürece doğru gittik. Elbette ki bu tarihsel sorumluluğu üstlenen Sayın Öcalan bütün toplumlara, bütün kesimlere, insanım diyen herkese demokrasiyi, barışı, eşitliği isteyen herkese seslendi. Ve şimdi barışı demokratik toplumla örme sorumluluğu bizlerin üzerindedir. O yüzden bu sorumlulukla çok daha fazla örgütlülüğümüzü büyüteceğiz. Bu çağrı sadece Kürtler için değildir. Bu çağrı bu coğrafyada yaşayan bütün toplumsal kesimler, bütün kimlikler, bütün inançlar için bir çağrıdır. Em dîroka xwe jî, çanda xwe jî, erdnigariya xwe jî baş dizanin, ji bona wê yekê jî em li ser vî tekoşînê dev bernadin, çok danaynin. Ev Newroza hanê ji Newrozê dilêna gelekî watedar e. Em li her civîna dînin ziman. Sedema ku ev Newroz di xwe da wateyekî girîng xwedî dike. 27 Sibatê da ew bangawaziya ku ji Girava İmraliyê bi navê bi dengê Birêz Öcalan hat, ew ji me re wek nexşerêyek e. Di her Newrozê de nûjeniyek heye. Di vê nûjeniya 2025 de wek banga ku hate kirin Rêber Serok Apo gotina wê ye wek peyama 25 sala de peyama ku Rêber Apo ji me re anî çi bû? Civaka demokratîk, siyaseta demokratîk, civakeke bi ahlaqî û her wiha têkoşîna ku em karibin bilind bikin vê siyasetê bidine meşandin. Peyama Rêberê Apo gerek em lê xwedî derkevin. Ji heft salî heya 70 salî. Cezaevinde dört kibrit çöpüyle alanlarda, meydanlarda harlanan ateşlerle bugüne getirilmiş Nevrozumuz kutlu olsun. Em soz didin wan, azadiya wan, em ê têk biçin û wan azad bikin. Li van qadan mil bi mil govenda azadiyê em ê bi hev re bigirin. Em îro li vê qadê bi tilîliyên jinan girtîgeha hilweşînin. Newroza azadiyê li girtiyê berxwedêr pîroz be. Yıllarca kadın özgürlük mücadelesine emek vermiş Leyla Güven'e bin selam olsun. Viranşehir halkı için Nevroz bir direnişti. Her köşe başında bir panzer duruyordu. Her köşe başında bir akrep duruyordu. Ama Viranşehir halkı yılmıyordu. Viranşehir halkı her köşe başında berxwedan jiyan ederek Nevroz ateşini yakıyordu. Yaşasın Nevroz! Yaşasın halkların direnişi! Bizler her Nevroz'u kutladığımızda barışa biraz daha yaklaştığımızı biliyoruz. 2025 Nevroz'u başta Kürtler olmak üzere tüm Orta Doğu halklarına barışı getirsin. Silahların sustuğu, kanın akmadığı, özgürlüğün, eşitliğin yaşandığı bir Nevroz olsun. Nevroz kutlu olsun. Nevroz mübarek. Nevroz piroz be. Îro pergala netew dewlet dixwaze li ser ciwana di şexsê jina de têkoşîna jinê li kur be di wir de bi destê şerê taybet Kurdistanê û Kurda têk bibe. Em li vir carkidî ban dikin li hemberî şerê taybet li hemberî polîtîkayên qirêj em ê têkoşîna xwe bilind bikin. Em ê têkoşîna jinê bilind bikin. Em ê pêşengtiya jinê azadiyeke bi rûmet ji vî gelî re bênin. Çünkü em dibêjin heta jin azad nebe civak azad nabe. Zekiyelere, Berivanlara, Runahilere, Kemallere selam olsun, selam olsun. Nevroz'u yaratanlara. Bu çağrı tecridin kırılması, halkların ortak mücadelesi ve onurlu barışın inşası içindir. Sayın Abdullah Öcalan'ın sesi halkının iradesidir. Asrın çağrısı etrafında kenetlenip onurlu bir barışı inşa edelim. Sayın Abdullah Öcalan'ın İmralı'da bize söylediği net olarak şuydu. Bu çağrı sadece Kürt halkı için değil, bu çağrı sadece Kürt sorununun çözümü için değil, bu çağrı Türkiye'de ve Orta Doğu'da barışı tesis etme çağrısıdır. Bu çağrı demokratik toplum çağrısıdır. Bu çağrı Türkiye'de yaşayan kadınların özgürlük mücadelesinin ve yaşam hakkı mücadelesinin çağrısıdır. Bu çağrı Türkiye'deki işçilerin, emekçilerin, yoksulların örgütlenme çağrısıdır. Bu çağrı sevgili gençler lütfen buraya biraz daha kulak verin. Çünkü bu kısmı sizi ilgilendiriyor.